Yek jê ku îtîlaf mafê Kurdan nade wan, taybet ew partiyên ku xwe li ser îtîlafê dihesibînin ya din jî destwerdana dagirkeriya Tirk heya di proseya siyasî û partiyên siyasî yên Kurdî de hûn van mijara çawa dinirxînin û çima Tirkiye naxwaze Kurd bin yek? Roja îro jî di encamê de rewşekê rû daye. Belkî ev rewşa rû dayî li ser asta kesayeta Kurd lê mijûl nedibû ku rojeke rojan wê Sûriya bi destî bereyê şah rejîma ji Sûrî bê xare. Lê di encamê de ev yek bûye. Anha çitê pêwîst ew bû ku ene kesê jî êdî dev ji çiştê berê berda. Yanî ew şepêla ku wî xwe pê de girê dayî ew şepêl di encamê de cudahî ava kiriye, di encamê de ziyan gihandiye doza me, di encamê de nahêle ku ronayê xwe bide ser kêşeya Kurdî. Niha dagirkerê Kurdistan di qonaxa borî de bîtir şerê me dikir ku kanibê şerekî navxweyî derxê, kanibê vîna vî xelkî di berxwedana wê de têk bide. Lê roja îro hecarê dagirkerê Tirk hewl dide ku kanibê mafê gelê Kurd li Sûriya pêşeroj de tinebe. Careke din jî zextê dike. Vê carê bîtir hewldanên xwe bîtir derbasî warekî ne tenê leşkerî kirî, derbasî warekî siyasî kiriye jî ku nehêlê di pêşeroja Sûrî de, di qonaxa veguhêz de, di destûrê Sûrî ya pêşerojê bê nivîsandin, di hikûmeta nû de Kurd cihê xwe tê de bigirin. Mixabin yanî hîna di wê çarçeweyê de ne, ne ez vê dibêjim, ew vê dibêjin, nûnerê ENKS'ê vê dibêjin, gava roja îro bê şandakî hevgirtî, bê ev hêz ku li pişta te be, bê ku ev rêvebirî li pişta te be, tu tenê çê şamê li ber deriyê xelkê, ev xwe pirsgirêkekî mezin bi xwe re tîne. Lê ez dibêjim di encamê de wê helwesta kurdî li pêş vê yekê nasekine û xelkê kurd jî li pêş van nakokar nasekine yanî. Yanî dibe em têkoşîna xwe bikin li gor ku serdem ji me dixwaze yanî li gor rewşa nû, rewşa nû ku rû dayî ev rewşa divê ku em karibin têkiliyên xwe bikin, çi têkiliyên xwe li ser asta navxweyî bi hikûmeta nû re em karibin bi aliyên peywîndîdar yên ku têkildarî ev rewşa nû ne li ser asta navnetewî jî em dikaribin cihê xwe di wê yekê de bigirin.